Dawî be. Heta niha niqaş hatine kirin ji bona zimanê Kurdî. Konferansê hûn çawan dinirxînin hem ji bona pêşerojê re jî niqaşê hatine kirin ji bona zimanê Kurdî hûn çawan dibînin? Bibêjim ji ber ku yekemîn car nîne konferans li ser zimanê Kurdî tê kirin, berê jî hatin kirin. Ew ya nirxandina min a şexsî ye. Wê bibêjim yanî pir hindik kesê ku derheqê ziman de piçek xemxuriyê dixwe û li ser ziman dixebite, haya wan ji van pirsgirêka heye. Loma jî ez dibêjim tespîtkirina rewşê derbas bû. Heta pêşkêşkirina riyên çareseriyê jî derbas bû. Hildana biryara jî derbas bûn. Pirsgirêka me ya sereke ev e. Kî dê van biryara pêk bîne û berpirsê van biryara kî ne gava ku pêk neyê. Yani êdî em ji merheleyê din derbas bûn bi rastî. Yani rewşa Kurdî çi ye, çima Kurdî nayê axaftin, ziman di navbera zaroka de çi ye, di navbera ciwana de çi ye, xwenda û nexwenda, jin û mêr evana pir hindik dizanin em. Dinya alem jî ser van xebata xebitiye, heta teoriyê van tişta hene. Ji zimanê din ji miletê din yanî tenê Kurd ne di vê rewşê de ne. Miletê din jî hene. Çi kine çi em dikarin tecrübeyê wan jî feyde bikin. Lê ya me ew e ku em ê xwe çawa ji vê rewşê rizgar bikin û ji bo ku em xwe ji vê rewşê rizgar bikin dê kî serkêşiyê bike, berpirsiyê bigire ser xwe ji ber ku ev ne xebatekê takekesî ferdî bi tenê ye. Xebateke girseyê ye û em vê jî baş zanin heta ku pirsgirêkek civakî nebe, girseyî nebe, Di nav xelkê de zêde belav nebe, tesîra wan li ser kesên biryarder jî çênabe. Ev konferans û kesê ku hatine vê derê ku em sohbetê xwe li derve jî dikin, em dibînin ku bi rastî êdî di nav xelkê de kesê bêşdar de dikarim wê jî bibêjim nerazîbûneke pir pir zêde heye. Dibêje bavo êdî dema gavavêtinê ye, dema pratîkê ye. Wan riya bidine pêşiya me û em bi hev re dest pê bikin. Tamam em lêviya dewletê jî nesekinin. Lê ez dîsa vê jî dibêjim tekoşîna ji bo ziman du alî ye. Yek tekoşîneke te ya bi xwe re ye, ya navxweyî ye. Ya din jî ew mesela maf û azadiya û demokrasiyê guhertina qanûn û makeqanûnê ne ku ew jî li dijî hikûmetê û dewletê tê kirin ku ew mafê xespgirî li te bê vegerandin. Lê heta tu wan maf û azadiyê xwe bi dest bixwî divê ji niha ve tu di nav xwe de divê çi bikî. Di wan wara de jî em zeyîf in. Cana hin tişta em lêviya hev dêlin. Ya jî em tenê rewşê dibêjin ya jî em belkî hin kes me riya çareseriyê jî dibêje lê gavê pratîkî de avêtina van gava de em zeyîf û qels dimînin. Belê. Mamosta we jî ne ziman yani salane hûn hem Enstîtuya Kurdî hem Kurdî der pêşê niha jî med der yani saziyên zimanê Kurdî yani qursan zimanê Kurdî de gelo çareser bibit an jî te behsê gavan kir yani mesela bêjim ev gav demekê Kurdan li ser nimêjên eyniyê çalakiyek wan hebû Rojên eyniyan ji derve nivêjê xwe kurdî dikirin. Yani kurd dikarin kolanan jî bêjim gundan, derdoran zimanê xwe perwerdehiyê yani ev jî pratîkek e. Yani em zimanê xwe dixwazin mînak de van yani qursan yani ev ziman nayê te paristin û nayê te wadê. Vê hûn çi dibînin? Ha, ku tu bibêjî nanê bi riya qursa ez ê zimanê xwe xelas bikim ev xet Xeletek gelek mezin e. Divê kurs jî hebin. Ew tiştekî din. Lê ji wî divê xebatên aktîvîteya ziman bê kirin. Hişmendiya ziman nav civakê de bê çêkirin. Malbat dikaribin vî zimanî neqlî zarokê xwe bikin. Ez vê jî vê gotinê dibêjim. Ew emanetê ku dê bavê me dane me lazim e em teslîmî zarokê xwe bikin. Ku em nekin ew emanet bi me re dimîne û heta em Xiyanetê bi vî tiştê dikin. Ew hişmendî divê çê be, dibêje dem û dezgehên Kurda di nav xwe de zimanê xwe bi kar bînin. Li çarşiyê, li bazarê, siyasetmedarê me ev ê ku ji Kurda re pêşengiyê dikin, rol model in ku ew vî zimanî bi kar neynin ji xwe gundiyên reben ez bibêjim. Kesên me yên nexwenda, kal û pîrên me ji xwe bi awayekî xwezayî jiyana xwe dijî, zimanê xwe dijîn. Ê ku vî zimanî terikandine û dev jê berdane em ê ê xwenda ne. Em in ku em bi navê pêşeng û rêber derketine pêşiya gelê xwe ku em dixwazin ji wan re serkêşiyê bikin. Lê em bi zimanê wan bi wan re dan û stendinê nakin. Ya jî çend gotinê destpêkê dikin û derbasî tirkî dibin. Divê em dev ji van kurma berdin, dev ji van xwiyê xwe berdin û em di jiyana xwe ya rojane de. Qet nebe di tekoşîna xwe de jî her warê jiyanê de ji tirkî bêhtir kurdî derxine pêş ku ev ziman bi wî şekilê ziman tiştekî zindî ye û zarok di nav zimanekî de tê dinyayê. Gava di nav ziman de neyê dinyayê wî zimanî hîn nabe, wernagire. Tu bifikire malbateke bi tena serê xwe bi înat zarokê xwe hînî kurdî bike jî piştî emrekî bi şida îhtiyaca wî zarokî bi lîstikê heye, bi heval û hogire heye. Derdikeve kuçê ya jî derdikeve em bêjin Amed piranî bûye sîte ne. Derdikeve sîtê jî pê ve belkî kesê ku bi kurdî dipeyve tune ye ew jî paşê mecbûr dibe li tirkî vedigere. Divê em xwe ji van ewka rizgar bikin ji ber wê yekê jî malbat, dem û dezge, çarşî û pazar, esnaf her we weke seferberiyekî lazim e ku ev kar û xebat bên bên meşandin. Ji alîkê ve bira qursê te hebe, ji alîkê ve bira weşanê te hebe. Em bêjin mesela weşanê Kurda. Çi ê satalaytî, çi ê em bibêjin nivîskî hewce li ser van yeka pir bisekinin. Bi wan dê û bava re wê yekê bidin qebûlkirin ya jî bidine serwextkirin ku kesên du ziman û sê ziman ji yê yekî yek ziman pir jêhatîtir û jîrtir in, zanatir in. Ev ê ku dibêjin em zarokê xwe hînî tirkî bikin da ku li mektebê dibistanê zehmetiyê nekişînin, xetayeke gelek mezin dikin. Kes zarokê ku bi zimanê xwe hînî zimanê din dibe, paşê di jiyana xwe ya perwerdeyê de serkeftîtir e. Her wiha di danûstandin û têkiliyê xwe yê civakî, sosyal de baştir e, bi tolerans e, li xwe, li nasnameya xwe jî dibe xwedî. Hurmetê li cudahiyê din jî dike. Ev xebatên pedagojîk ê ku li dinyayê hatine kirin vê bi me didan nîşandan. Her wiha dibêje kesê pirziman ji yê yekziman bêtir emir jî dike. Çawa dibêje? Dibêje ku hucreyên mêjî hene. Gava tu bi zimanekî din dinivîsî mêjiyê te bi zimanê din jî mijûl dibe, ew hucreyê mêjî xwe nû dike. Heta dibêje ev mesela ziman û xwendin û zanîna bi pir zimanê din rê li ber nexweşîna Alzheimerê jî digire. Yanî gelek xebat di vî warî de hatine kirin û li dinyayê ji xwe kevê ku van yeke hesirîne yek ji wan ne yek zimanî ne. Îro yê ku terî Fransa, Almanya, Îngiltere, Belçîka, Danîmarka ji bilî zimanê xwe zimanekî din jî ew ku ne civaka te tune be jî zimanekî din jî hînî wan dikin. Hînbûna zimana zengîniye ji wan tişta re. Lê ême Kurda tiştekî dixwazim bibêjim. Gava ku ez hînî zimanekî bûm bi şertê ku ez bi wî zimanî zimanê xwe zengîn bikim, hîn bibim ne ku dev ji zimanê xwe berdim.